Heger hûn bên ravandin, divê hûn çi bikin? Nekevin panikê û hewl bidin ku aram xuya bikin. Kesên mirovrevîn bi îhtimaleke mezin têra xwe bihêrsin. Heta ku hûn jê piştirast nebin ku hûn dikarin xwe xelas bikin, li ber xwe nedin, an jî hewl nedin ku biravin. Sabr bikin. Wan kesên mirovrevîn proveke nekin, an jî xwe neavêjin ber bext û wijdana wan. Qasî ku hûn bikarin, hewl bidin tiştê li dora xwe ji ber bikin û ji bîr nekin. Deng, bêhn, qelebalixî, zimanê te axaftin, rên hatine girtin. Welê bikin ku ew kesê hûn ravandine, bi navê we bakewe, gazî we bike. Ev yek, dê we bike ku ew jî we wek kesekê bibînin. Ji bo atmosfereka hêra hettir çê bibe, hewl bidin bi wan re diyalog û têkiliyê danin. Heke hûn di heman demê de bi yek anjihên hevalê xwe re hatibin ravandin, hewl bidin ku mirovravînan îkna bikin da ku we bi hev re bihêlin. Ev dê ji bo wan barekî sivikdir be û hûn û hevalên xwe dê bikarin qenciyê li hev du bikin. Hewl bidin ji tehdît û sûzên wan kesên hûn ravandine bawer nekin. Heke pêvajoya mîzekariyan dirêj bibe, bêhêvî nebin. Ev yek, dewê bateyê ku şansê wê yê berdanê zêdetir e. Wek rojnameger û çavdêrekê hewl bidin hestên xwe yên xwezayî biparêzin û gavekê ji tiştên hûn dijîn dûr bikevin. Vêca tê çawa vê çîrokê bibêjî? Heke yên hûn ravandîn şûwe bixwaze, qebûl bikin ku qeyda dengî çêkin, an jî notên bêalî binivîsin. Ev yek dê nîşan bide ku hûn hêj dijîn û dê ji bo azadkirina we alîkar be. Heke dema azadkirina we nêzîk bibe, bêsabir nebin. Heta paşiyê jî guh bidin wan kesên ku hûn ravandine. Piştî hûn azad bibin, kontroleka bijîşkî dê li we bêkirin û lêpirsîn dê bêkirin. Ev yek gelekî giring e. Her weha, kesekê bibîne ku tu jê piştrastî ku bibêjî ka çi çêbû. Vê serhatiya xwe, ji xwe re veneşêre, bila li nik te nemîne. Li beşa travmayan arêberê binêre. Ji ber ya ku hûn daxuyaniyekî bidin, an jî medyayê re biaxivin, guh bidin şîretên li we hatine kirin û paşê wan tiştan bikin. Dema jiyana we normal bû, ji bo mirovrevînên bihêrs we neravînin tedbirên xwe bistînin. Amadekar, rojnamegerên Sînor Nenas, RSF. Wergereş îngilîzî û xwendin, Botan International, Murat Bayram.